الوافي المزيد والصلاة والسلام والرحمة على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Dersa me îro behsa rîdayê şîrdayîna sebiya şîrkirina wan bi ma çawa ye? Dengê zarokan wê te ya. Ya di vir de dersa me domekî kî me wiha got, Lienne bintel ceddi lil ummi îza lem tekun ummen yanî qîza kalê merivê dê. Dengê min tê te? Qîza kalê merivê dê. Ya diya merive ya xatiya merive. Mene. Wisa ye? Mene, mene, mene. Em hatibû ser we aba ul murdi'ati seyda. Aba. Tamam, ez ji vê kelîmê bêjim dawî. Bintel ceddi lil ummi îza lem tekun wexta ku qîza kalê diya meriv, qîza kalê meriv kalê terefê dê, wexta ku ne diya meriv e xatiya meriv. Erê rast. We keza uxtul xalî. Xwişka xalê meriv. Seyda. Ya diya meriv e ya xatiya meriv. Erê tamam. Tamam. Ev çi? Ve aba'ul murdi'ati, abayê ewa ku jinika ku şîr dide, abayê wê mî nesebîn ew rîda. Bide ev ya qafsa me yê pir gelek çi wan. Bavê diya meriva şîr çi bavê wê nesebê dibe û ya bavê wê şîr dibe, ewan bava ecdadun lirradî'î, kalkê ê ku şîr dixwe. Yanî di vir de sadece bavê nesebê nîne, bavê rîdaê jî kal e. Erê, diya meriv a ku mev şîr jê xorî ye, bavê wê ji şîr ya ji nesebê dibin bavê meriv jî ku meriv şîr jê xorî ye. Bavê wê, bavê diya meriva şîr we ya bavê diya meriva bavê wê heqîqî ew jî kalkê meriv e. Belê. Fe inne kulle unsa fe inne Fe in kane unsen fe in kane unsa. Fe in kane unsa eger redî pîrek be qîz be harume aleyhim îca heram e li ser van aba nikahuha nikaha vê vê ewkê vê unsayê. Çikî torna torna wan e. Yanî wexta ku sebiyê lawîn be, Ey were, ey were, ku nikaha lawîn be, wana li wî heram e. ey were, Eger erê lawîn sebiya be. qîzîn be, îca nikaha wana lê heram e. Ew ew jî were ana ez olam. Hema dewam ke îbare sivik e, rehet e, lê here. Ummahatuha diya murdi'etê, ew diya mîn nesebîn ew rida'în. Çi diya Ku jê hatiye dinyayê çi diya wê ya şîr be, ceddatuhu pîrikê redî'ê ne. Ez ola. Mîn nesebîn û we rîda'în. Çunkî her du bi hev ra jî dibe ne ku aydî ew ew ya ew ya ew a. Na na ji xwe diya meriv kare diya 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 meriv mesela şîr kare bide torinê xwe. Ez ola. Di hev diyê diyê meriv hene. Yek jê ewa nesebê yek a rîda'ê ye. Her du jî li meriv heram dibin. Ha. Ew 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 wa we ne ew a. Kana zekere eger redî zilam be harume aleyhî heram e li ser redî'î nikahuhunne nikaha ummahatî Neseb û rida'ê te. ummahatî diya redî. Belê. Û ku îca nê be zatê ji xwe pîrek ew jî. Belê. Ve ewladuha, ewladê murdî'etê, mîn nesebîn ew rîda'în, çi ewladê wê, çi birayê wê nesebê bin, çi birayê wê şîr bin, Ew nîne wawa. îxwetuhu, Belê. birayê dîse murdî'ê, birayê redî'ê ne, we exewatuha û xwişkê redî'ê ne. Belê. Ve ewladuha min nesebin ew rida'in ixwetuhu ve ixwetuhu ve exewatuha ve ixwetuhu ixwetuhu Seyda ixwetuhu ve exewatuha ve exewatuha. Oldu mu? Ez olam. Birayê birayê ew kî? Ve ewladuha ewladê murdi'etê ewladê wê mîn nesebîn ew rîdaîn. Çi ewladê nesebê bin çi ê rîdaê bin. Ewladê murdi'etê îxwetuhu lê redî'ê ne. Eger ku redî' law be. Ve îxwetuha xwişkê redî'etê ne wexta ku redî qîz be. Ve exewatuha Û xwişkê xwişkê hevdûwan. Ez zanam binê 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 te te ew dikiya. We ez ez deqekî ez bêjim deqekî ez bêjim. We ewladuha ewladê murdîetê mîn nesebîn we rîdaîn ji neseb û rîdaê îxwetu we exewatu dibin xwişk û birayê vî sebiyê ku şîr xoriye. Îca we îxwetuha we exewatuha îca bira û xwişkê murdîetê. A min nesebîn ew ridaîn exwaluhu we xalatuhu. A. Tamam. Ve ewladuha min nesebîn ew ridaîn ixwetuhu. Tamam. Xwişkê ewê ne, birayê Redî'ê ne. Ez olam. Ve ixwetuhu ve exewatuhu ve ixwetuha ve exewatuha. Birayê Murdî'etê û xwişkê murdî'etê, mînesebîn ew rîdaî, exwaluhu we xalatuhu, xalê redî'î ne û xaltiyê redî'î. Tamam. Yanê qîz û kurê diya meriva şîr dibin çi xwişk û birayê meriv. Ha îca xwişk û birayê wê, xwişk û birayê wê dibin xal û xaltiyê meriv. A. Belê. Lawê wê û qîzê wê dibin xwişk û birê meriv û birê wê û xwişkê wê jî dibin xalê meriv û xaltiyê meriv. Tamam. Feyahrumu tenakuhu beynehu ve beynehum. Heram e nikah di navbeyna Rebî'ê û di navbeyna wan de. Ve keza beynehu di navbeyna Rebî'ê ve beyne ewladî ewladî navbeyna zarî zariya de. Belê. Bi xîlafî ewladîl îxwetî vel exewatî. Ew ayrı ye. Bi xîlaf zariyê zariyê binê ewladê ewlada ap e. Belê. Dengê min tê de ji hev re av tê. Ama birayê xwişk û biraya bira lawê ewladê xwişka û ewladê biraya ji ewladê vî redî'ê re sorin tune ye. Ji na ji ji wî bi xwe re jî sorin tune. Meriv mesela bi qîza xalê xwe re ez xulam bi qîza xalê xwe re bi kurê xalê xwe re bizewce sirara wî heye. Ew ya xalê re dibe ama bi Ew ew bi xwe na. Bi xilafî ewladil îxweti wel exewati. Belê e. Tamam. Liennehum ewladu exwalî we xalatî lo. Ha? Çimkî evan ewladê îxwet û exewatê dê ewladê xalê ne û ewladê xatiyê ne sorin tê. Tamam. Here. Û Ebû Zîl Lebenî bavê mêrkê ku şîrê pîreka wî tê dayînê, Ey Ebul Mensûbî îleyhî el Lebenû, ew bavê ku şîr tê nisbet dayînê balê va, Cedduhu kalê Rebî'ê ye. Û exûhu birê xwediyê şîr, Emmuhu apê Rebî'ê ye. Yanî ba ez olam efwen. Bavê bavê merivê şîr ha. Bavê bavê merivê şîr ew jî kalê meriv. Bavê bavê şîr kalê Rebî'ê. Tamam. Û exû birayê bavê şîr. He? Belê belê kerem ke. Û exû bavê xwediyê şîr. Belê. Birayê wî birayê xwe Dêşîr, Emmû apê Redî'ê ye. Mele. We kezel baqî mayî jî. Fe emmû ceddetû, bavê diya diya xwe Dêşîr, pîrka vê xwe vê êk şîr xwarî. Mele. We weledû, weledê bavê şîr, exûhû, birê Redî'ê ye. Ew îxwetû, uxtûhû ya xwişka Redî'ê ye. Yanî ku mêr û jin. We exûhû, we exûhû, bavê xwediyê şîr, birayê xwediyê şîr, û we uxtûhû, xwişka xwediya şîr, emmûhû, Apê Redî'ê ye ew emmetuhu ya meta Redî'ê ye. Belê, rehet e, rehet e zolam, here. We ewladu Redî'î, Belê. Ewladê sebiyê ku şîr dixwe, mî nesebîn, ewladê çi neseb ew Rida'î. Ewlad ehfadul murdiati. Wel fehlî. Torinê pîra torinê eva ku şîr daye torinê wê ne. Ehfadul murdiati. Wel fehlî. Wel fehlî. Û ewladê mêrê wê ne jî. Tamam. Welebenu pekî şîr îcarê lîmen nusibe îleyhî weledun weledun nezele bîhî Binikahin ew wet'î şubetîn la zînen. Lîmen ji kesê ku nusibe îleyhî şîr tê nisbet dayînê ba nusibe îleyhî weledun tê nisbet dayîn li bi balê wî mêrikî ba şîr ewkî weledekî Nezele nazil bîye şîr bihî bi wî weledî. Na na. De îca yaxud bi deqe. We lebenu lîmen nusîbe îleyhî weledun nezele bihî. Ez zonam tu îbare Fî nîkahîn ew wetî şubetî la. Ez zonam tu îbare nadî sere va. Binê. Wel ana behsa ez xulamê te me min mutalae kiriye îzna îzna ez xulam îzna te hebe. We lebenu îca şîr şîrê kê ye? Limen nusibe îleyhî weledun nezele bî bînîkahîn nezele bî bînîkahîn ew wetî şubetî lazîne. Awa bi xwîna. Lazim e. Lê yanê şîr şîrê wî kesê ku weled tê nisbetkirin bal va ev ya jî yanê ev ya jî yanê çi ye bal li vîna diya vî kesî bi nîkahekî ya bi weta şubê ama bi zinyayê be ew sebî welew jê. Limen nusibe îleyhî weledun. A, tamam. Û leben ji wî mêrikê ku weled bê nisbet dayînê balê ba. Tamam. Nevele ev şîr hatiye xwarê bîhî bi vî weled bi vî weledî re hatiye xwarê de îca bi îca bî nîkahî çi bi nîkahê ew wetî şibetî. Çi bi weta şibêtî. A, tamam. Li'ennehu la zina ne ku bi zinyayê çêbûbe sebî û bi wê şîrî bide yekî ev viyanêka nisbet nayê dayîn bal mêrî xwe. Belê. Çima? Li'ennehu la hurmete lillebenî zina şîrê zinê re değer tune ye. Fela yehrumu alezzanî Ser zaniyê ne heram e en yenkihe segîretel murdi'ate ew biçûka ku ji şîrê pîreka ku pê re zinyayê kiriye pê re nîkah bibe sorun tê tune ye. Min zalikel lebeni lakin yukrehu lakin mekruh e. Çêbûya bû. Belê zon. Yanî mêrik bi ewekî bi îlşkî pîrekî ra zînyayê pê re kiriye, sebîka qîzîn jê çêbûye, ewê sebîya qîzîn ra ti deyerekî jêr tune, kare mêrik pê re bizewice lakîn mekruh. Ev ya mezhebê Şafî ye, yanî temamê mezhebê de li qarşî vî tiştî na. Tiştekî îlgînç e. Mezhebê Henîfî ye heram e. Ev ya ji meze ji ji mezhebê Îmam Şafî re jî dikin eyb yanî dibên çima Îmam Şafî ewa gotiye. Belê. Ê ew dibê Xwedê Teala minnetê bi nîkahê kiriye Belê. Zinyayê jî Xwedê Teala me jê dûr kiriye dêra zinyayê tune. Belê zilam kerem kî. Welew nefahu ey nefe zewcu elwelede bî li'anîn intefen nazilu bîhî. Intefen lebenu. Nefya. Seyda tu îbaret çima îro wisa dixwînî? Binê welew nefahu ey nefe zewcu elwelede bî li'anîn intefen lebenu ennazilu bîhî. Tamam. Ew intefa intefa Welew nefahu ey nefe zewcu elwelede nefî bike bî li'anîn inte weled wexta nefî bibe intefe lebenu nazilu bîhî ew şîrê ku nazil bîye bi wî sebîr nazil bîye ew jî dê ew kine. Ya bibe gava ku bêje sebî ne ji min e demekî şîr jî ne şîrî wî ya qedî ew çi. Şîr jî ne ye. Tamam. Heta lew irtedaat eger şîr bixwe bîhî bi vî lebenî li'anê segîretun sebîka çûçik hellet lînnafî ji ê ku dibê şîrê nîne helal e. Çunkî ne belê ne şîrî wî ye ne sebîyê wî ye belê. Ne sebî. Ne. Felew îstelheqel welede lehiqe redî'u eyda. Eger paşê vegere bibêje efendim wela sebîyê min e. Tamam ew ça şîr jî. Şîr dayîn jî laheq. Na na ew redî jî dibe laheq. Redî yanî ew ew sebîyê ku şîr xorî ye. Çawa ew sebiyê esil wî yê ku ez ez Yanî wexta ku wî sebiyê ku jê çê bîye ku nefiya wî sebî kiriye, wexta ku qebûl bike sebiyê wî ye, ew şîr jî şîrê wî sebî jî dibe ê ew sebî jî dibe ê. Ez zolam na ne wisa ya. Bise bise zolamê te me. Kekê. Ez zolamê te me. Deqekî. Tamam bikim bir deqe. Welew nefahu eger nefî bike zewcu el welede bili'ani intefel lebenu nazilu bî ew lebenê ku nazil bûye bi vî weledî ew jî ne şîr e. Tamam. Heta tiştî wisa lew irtadaat eger şîr bixwe bîhî bi vî şîrê ku nazil bûye bi weledê nefîyê saxîretun sebîka çûçik hellet lînnafî ê ku dibê ev weled neyê min e şîr neyê min e helal e ji wî mêrikê re ê ku pêra kiriye. Li'anê pê re kiriye, helal e jî, ev jî qîzik jê re helal. Tamam. Felew îstelheqel weledu ya îstelheqel welede ku teleba ku bira weled ê min be ya nika qebûl ke ku ê min e, lehiqe redî'u eyda redî jî leheqê wî dibe ew jî dibe sebiyê wî. Yanî wî vî sebiyê ku şîr xoriye ew jî îstilheqa wî dibe tê kirin ha. Hah. Ew jî pê tê kirin. Ne ku şîr îstilheq dibe, sebiyê ku şîr xoriye îstilheq dibe ha. Belê, kerem ke. Ew sebî laheqê bi şîr dibe, ew jî dibe sebî wî şîr. Tamam, tamam, belê. Welew wuti'et menkuhetun. Belê. Weta'aha wahid. Yani yekî bi pîrekeka zewcandê re îlîşkî kir. Tamam. De îlîşkiya bî şubhetîn. Tamam. Şubhe. Tamam. Ew weti'e îsnanin, îsnanî îmraeten bî şubhetîn. Tamam. Du zilam pîrekî re îlîşkî bikin bi şubhe. Tamam. Feweledet ba'de zalike, di wextî piştî vê wextê de welidan, weleden. Tamam. Fellebenun nazilu bîhî, di vê wextê, lîmen lehiqehul weledu. Efwen, ez zolam. Weled ê kî be şîr jî ê wî. Efwen, fellebenun nazilu bîhî bil weledî, ne bi wet'ê. Fellebenul lazimu lazilu bîhî lîmen lehiqehul weled. Ez zolam. Berê ji me derbas kê benê. A ava li vira me derbas kê ya. Me got çi? Întefe lebenu ennazilu bîhî bi weledê. Yanî bi weled ewk nazil dibe. A leben bi weled nazil dibe. El-lebenu nazilu bîhî lîmen lehiqehul weled. Ew lebenê ku nazil dibe bi weledê, weled ê kê be şîr jî ê wî. Tamam. Benê. Fîma zukîre, Duyma fellebenu nazilu bî lîmen lehiqa el-weldi fîma zukîre de yelheqû jî bî qaefîn ew geyrî. Bi qaefê ew ê ku yanî bi dna testê we ya bi geyrê dna. Ez ulan bî qaefîn zanî lajê lîmen lehiqehu'l weledu ew sebî lahiqê kê bibe bi kê jî yan bi çi newayî lahiqa wî çi ew geyrî ya belê. Belê. Yanî neheseb el-îmkanu bihi fî suretil ula we keze saniyetî. Belê. Bi en inhasara el-îmkanu fihi. Çimkî awa got ku welew wutiye menkuhetun bi şubhetin. Tek şubheyê. A îca got kî ku fel weledu weled îca got. Ez zanam yek yek çûbe balê û di do çûbe balê ez êm qey a ew a. Sureti ula sadece wele wutiyet menkuhetun bi şubhetin ew ya a mesela ula est. Tamam. Tamam. Tamam mı? Surê ula tek şubhe tenê yek e. Tamam. A bi ena inhasara el imkanu fihi fi sureti fil ula ava ula da tek e. Şubhe ila ji wî ye ji başka tune ye. Ê. Ve keda es-saniyetu a di diya jî Ew jî li heqê kê ve bixaifê, Welqaifu heysu la yenhasiru l-îmkanu fî wahidin fel-murtedi'u min zalike l-lebeni. Belê, ya tişkî lê binêre ez wina ecele nekira bira. Peki. Fel-lebenu l-lazilu bihi ew limen lehiqehu l-wedu fîma zukire bi qaifin ew geyrihi geyril qaif. Tamam. Bi en hasara l-îmkanu fîhi îmkan sadece di vî weledî de ye fî suretil ula di suretê ku tek îlîşkiya şubhe ye. Tamam. Ve keze thaniyetî ku ew wate îsnanî bî şubhetîn e. Tamam. Di wî de jî În hasele l-îmkanu fîhî fî sureti ula we keze thaniyetî jî munhasirê ji yekî de ne ji dudiya nabe ku were. Wel qaîfu heysu la yenhasiru l-îmkanu fî wahidîn. Xaif ji wî wexta ku îmkana ku ji yekî be nîn be wekî mesela wîla, fel murtedi'u min zalike lebeni weledu rida'in limen lehiqehu'l weled. Tamî. Weledê şîr e ji bo kesê ku leheqê weled leheqê kê be, ev weledê şîr jî leheqê wî. Erê ya, rast e. Tamam ez. Yanî wexta dudo bin jî em bibêjin pê re îlîşkî kiribin ew ê bimînin hetanî ku mesela ev weled li heqê kê bû ev Weledê ku şîr weledê ku şîr şîrê wî ye. A ew bibe kurê kê îja kurê ku şîr xoriye jî. Îja ev sebî jî ê murde rebî jî weledî. Aha belê. Ve in taletil müddetu welew müddet çiqa dirêj be ke eşrî sînîn, 10 sal jî derbas bibe, Ez olan. ev weled. Ez olan. Tu tu çi ku de şûyî? Wela tenqedi'u nisbetul Wela lebenî. tenqedi'u nisbetul lebenî an zewcin mate ew tulliqe A ew ji wê de. talleqe. Ha. Minqeti nabe nisbeta şîr ji mêrikê ku bimire we ya xud jinikê berde welew ji jinikê re hebe lebenû şîr Na na jê hebe. jinikê re na çawa welew ji jinikê re welew ji wî mêrê ku berdaye re. Ji wî mêrikê re hev şîr hebe wî. Ha. A we în taletil middetu çiqa middet dirêj be jî ev nisbeta lebenê kesilmiş nabe. Nabe belê. Ew dirêjbûna midde jî ke eşrî sînîn e, 10 sal jî derbas. Belê. Nasib bi çawa çêbe? Bi en irteda'a mînû ji wî şîrî cemaetun miterettîbûne tertîblî cemaetekî ji wana şîr bixwe temamê nisbeta şîrê vana tê dayîn bi bal wî mêrkê ku miriye we ya telleqe ye. Belê. Ew inqeta'a l-lebenu we ade. We in taletil middetu û we în inqeta'a l-lebenu we ade. Welew kî di arakî de şîr bê birînê û cardin vegere, dîsa jî ji êwî mêrkê berê. Çima? Li'ennehu lem yehdus ma yuhalu aleyh. Çimkî tiştekî ku îca ew ê hê vî şîrê nû bê hewalekirinê li serê tiştî wisa çênebîye kî. Lem yehdus ma yuhalu aleyh, hale aleyh manayê çi ye zonan? Yanî hewale bê kirine li serê. Em em bêjin ku evî çimkî mesela mêrik berdaye we ya xwe jinik mêrik miriye û arakî şîr daye xelqê daye xelqê arakî şîr kesilmîş bîye paşê dîsa şîr hatiye a ev paşê dîsa hatibe dîsa evê ê berê ê mêrikê ku Mesela xwediyê şîre yê ku miriye we ya talaq kiriye dîsa tevî wî ne. Çima? Çimkî di pey ku berdaye we ya miriye tiştekî ku vê jinikê ku mesela zewicî be sebîkî wî di çê bûbe ku em şîr hewaleyê baxiyê bi wî ve bikin tiştî wisa çênebe. Min. Îzil kelamu fil xeliyetî, kelam di behsa pîreka ku mêrê wê tune ye. Mêrê wê berdaye ya mêrê wê mirî? Erê yanê mêrê mêrê wê berdaye mêrê wê mirîye hê yekî di jî wê nîkah nekiriye ê vî elametê çi ye ev şîr şîrê mêrê ewil e a. Mêrê ewil. Belê. Şîr şîrê mêrê wê ye. Ew ma Belê mêrê belê. mêrê wê tiya tune kî. Belê. Weqîle în ade ba'de arbaî sînîne eger piştî çar sal derbas bibe şîr tekrar têkeve pê şîrê wê la yunsebu îleyhî nayê nisbetdayîn bal wî mêrikî va. Kema lew etet bi weledîn ba'daha piştî çar salan. Yanî mêrê wî mêr piştî mirina wî de çar sal derbas bû bi şûnda sebîkî anî dinyayê ê ev sebî li heqê wî mêrikê nabe. Çimkî en azemê midê rehmê çar sal. Fe înnekehet axere mêrê wê mirî hat berdanê çû mêrkekî dikir. We weletet mînû û jê sebîkî anî. Fellebenu ba'del wîladetî lehu leben di piştî wîladetî ji çi re ye ji vî mêrikê ku pê re zewiciye. Ba'del wîladetî lehu ji mêrê di diya re. Aha. We qeblehu be. Qebleha. Berî wîladetê be. Di berî wîladetê de lil ewwelî. Aha. Ji mêrikê ewil re ye. Tamam. We în lem yedxul weqtu zuhûrî lebenî. Waw tune waw tune. Belê. Ve qebleha lil ewwelî în lem yedxul weqta zuhûrî lebenî hamlun. În lem yedxul weqtu zuhûrî lebenî hamlî sanî. Eger wextê zuhûra şîrê hemla di diya zahir nebûye şîr jê ewil. Ez bilam. Ve în lem yedxul weqtu zuhûrî lebenîn hamlun hamlu sanî. Fe în nekehe şêla deqekî balamîşî vira bike. Fe în nekehet axere mêrkî dikir. Ve weledet minhu fellebenu ba'del wiladeti lehu ji mêrkî axir re ye ve qebleha di berî wîladetê de lil ewelî ama şertekî ye. În lem yedxul wextu zuhûrî lebenî hemli sanî. Wextê zuhûra hemla lebenê hemla sanî wextê wî nat be ji leben ji mêrkê ewil re ye. Wextê zuhûra lebena hemlê sanî hatibe ji mêrkê didiya. Yanî yanî ev şîr şîrê vê hemla didiya ye ku ji mêrê didiya ye ya jî ji evê ew Eger ku wextê zuhûra hemla lebenê hemla sanî çêbûbe. Jê nebûba. Ve yuqalu awa tê gotinê ya ev ev zemanê zuhûra wî kî ye? Tê gotinê, Înne eqelle muddetin yehdusu fîya el-lebenu lil-hemlî erbeûne yewmen. Mane. Eqelê muddê ku hadis dibe di wî muddeyê de şîr ji hemlê re yanî ji pîreka hamîle re çil rojê hemleyê biqede dibe ku şîr têkeve pêsî. Mane. Wekeza în dexele wextuhu, wextê wî daxil bi wextê hemla sanî lebenê hemla sanî daxil bû be, yekûnu lebenu, leben dibe lil ewwelî dûne sanî. Dîsa vê ewwelê. Çima? Dîsa jî ewwel, lienne lebene gîdaun lil weledî la lil heml. Weled, şîr gîdaa ji weledê re, gîdaa hemlê nîne. Madem wisa ye feyetbe'ul munfasile tabi'î sebiyê ku berê çêbûye. Ah, belê. Yanî ê mêrê ewil. Rast. Ew şîr şîrê şîrê se. Wesewan zade lebenu ala ma kane em la çi piştî bi hemlê de çi li ser şîr ji berî xwe zêdetir bûbe çi nebû. Belê. Wesewa înqade we ade înqetea we ade lil hemlî em la. Çi kesilmîş bûbe ji bo hemlê cardin vegeriyabe çi na, yanî heta ku heml be ê ewil. Yanî ela kulî hal, ela kulî hal ew şîr şîrê ewil tê hesabê ha. Şîrê mêrkê ewil. Belê. We fî qewlîn lîsanî fîma îza înqetea summa ade lil heml. Belê. Di qewlekî de ku te were şîrê mêrkî didiyaye. Belê. Hingê wexta ku şîr kesilmiş bibe tekra ji bo hemlê vegere dibe şîrê mêrkê Tirkiyeyê. Belê. We fî qewlîn lehuma di qewlekî de îca hem şîrê mêrkê ewil e hem mêrkê didiya ye. Belê. We fî qewlîn di qewlekî de în zade felehuma we îlla felilewel. Aa. Ew jî xweş. Eger ku şîr bi hemlê zêde bibe ê her diya ye. Eger ku zêde nebe ê mêrkê ewil e. Belê. Bes e. Bes e bes e. Bira heya bira. Tu divê tu divê em em ara bidinê. Em sibê ara bidinê heta piştayî. Êvarê me.